Prensîpa şazdehan, Zewaca têkil. Bawermendên bi kesên nebawer re zewicîn divê têkiliya xwe pîroz bihesibînin. Ji bo ku em vê prensîpê fem dikin, divê em rewşa Korintî fem bikin. Ew pir tehlîhev bûn, ji ber ku di vê hewêrdora pir pagan de bûn. Di navbera her çûrê ramenên xilat û dîtlên zayendî û zewacê de diçûn. Di bersêva pirsa li ser zewaca tehlîhev de, Pawlos di ayata dihan de a beşa heftan de pêşî li ser zewacê bi gelemperî dipeyive û dibêje, Lê ez ji yên zewicê re emir dikim. Ne ez, lê Xudan û li vir ew bi rastî tiştekî vedibêje. Gava ku Îsa li ser rûyê erdê bû, got ku bila jin ji mêra xwe veqete, lê eger jin ji mêra xwe veqete dibê ku ne zewicî bimîne, an jî bi mêrê xwe re li hev bike û mêr jina xwe bernade. Tenê bifikirin ka li Korintî çi diqewîme. Beriya ku Îsa Mesîh qebûl bikin, di zewaja wan de ji ber zewaja jiyana wan gelek pirsgirikên wan hebûn. Bi gotina me ya îroyîn di kada exlaqî pir belav bû. Têkeliyên ne baş ên jûr bi jûr hebûn. Wekî ku me di prensîpekî berê de behs kiribû, di wê demê de pir gelemperî bû ku mêrik di jiyana xwe de sê jin hebin. Ger ew dewlemend be, jina wî zarok bîne di perestegeha heremî de fahîşe û bi rêkûpekî serdana wî bike, an xizmetkar bi gelemperî xizmetkarekî yewnanî ku di bin ser pirşitiya wî dibû û bi rastî Xwedêye wê bû li mala wî dima. Ji ber vê yekê hûn dikarin bifikirin ku gava mizgîniya mizgîniya hat û Pawlos daxwaza Xwedê ragihand, yek mêr, yek jin. Diviyabû jinên din ji derva bihatina derxistin. Mirov nikare bifikire ku ji ber vê çendê pirsgirikekî derketine, lê yek ji wan jî ew bû ku jinekî dixwest mêrê xwe berde û dev jê berde. Pir tehlîhev e û pir tehlîhev. Li vir Pawlosê şand vedigere ser tiştekî ku Îsa gotiye, Yê ku Xwedê kiriye yek, bila kes ji hev dernekeve. Lê wan pirsek taybetîtîr hebû ku peywandiya wê bi wê yekê hebû ku hevalekî ewle yê dema ku hevalê din bêbawer ma. Ew çi dikin? Pawlos vê yekê dipeyive û dibêje, Lê ez ji yên din re dibêjim, ez û ne Xudan, bi baweriya min ev nayê wê wetayê ku tiştê ku Pawlos dibêje têna ramana wî ya kesan ye, ji ber ku wî di bin îhlama Ruhê Pîroz de nivîsandiye. Lê li vir mebest tenê ew e ku Îsa bi taybetî li ser vê mijarê neaxivî, Pawlos berê li ser zewac û hevberdanê ji Mesîh re got, lê li vir nêrîna xwe diyar dike û got. Li ciyên din re ez ne Xudan, ji wan re dibêjim, eger jinek birayekî bê bawer hebe û ew bixwaze bi wî re bijî, bila wê nehêle. Û jina ku mêrê wê yê nebawer û dilxwaz li wî re bijî, bila dev jê bernedê. Bi wê re bijî û dev ji jê bernedê. Ji ber ku mêrê kafir bi jinê tê pîroz kirin û jinê jîna bêbawer jî hêla mêrê vê tê pîroz kirin. Nexwe zarokên wî nepak bûn lê niha pîroz in. Lê li vir zêdekirineke girîng heye. Eger kafir çû bila derkefê. Bira û xwişk di rewşên wiha de kolê nayên kirin lê Xwedê gazî me kiriye. Eşîltî ji ber ku tu ji ku dizanî jin tu yê mêrî xilas bikî yan tu ji ku dizanî ey mêr û jinê wê xilas bibe. Li vir ew nabêje ku yek ji wan wê yê din xilas bike. Lê belkî şewaza jiyana bawermendê di nav wan de dibe sedema ku yê din Mesîh qebûl bike. Xwedê dikarê hezkirina Hevjînê ji bo hevjîna xwe bi kar bîne da ku ew hevjîn bi Mesîh nas bike û baweriya bi wî bîne. Pirsek pir giring e a ku bi zewaca tehlîhev ve girêdayî ye ku Petros jê re got. ev e ku merov çawa li gotinên Petros li ser zêde bike, ma zewaca tehlîhev di nameya wî ya paşîn de pîvanek din a rêwerzên Pawlos diye Korintî de ye? Em dibihîzin ku Petros çi nivîsî û li vir ew gotinên xwe ji jîna xwe re vedibêje, lê tê de fem bikin ku ew ji bo mêran re derbas dibe, wekî jin û hûn bi dest bin her çend hûn guh nedin peyvê. Li vir em dikarin bigihin encamê ku ew ne bawermend in û li pey bizgiriyê naçin. Dibe Bi reftarên jinan ê bi gotin, bi tirs û xof li reftara we ya pak temaşe dikin, bi ser ketin. Ev li gorî gotina Paulus e ku dibe ku hevjiniya we ji ber jiyana xwe û ji ber çêwaza jiyanê ya di wê pewendiyê de bawer bike. Petros berdewam dike û axaftina xwe li vir bi taybetî ji jiyan re dibêje û bila xemlidandina xwe nebe xemlidandina ji derve, wek xemlidandina porê xwe, xemlidandina xwe bi zêr an lixwekirina kincên xweşik, lê bila ew bibe xemlidandina veşartî ya dil ya ku nayê xirakirin. Ne hewce ye ku mirov li hember gotinên Petros zêde bertek nîşan bide. Ji ber ku ji bo ku em fehm bikin ka Petros li vir behsa çi dike, divê em li wê neyên trendên porê yên û demê û çawa xemlidandinên porê wan carnan bi giranî li ser serê wan bilind dibin, bi zêr û zîv hatine xemlidandin. Balkişand, Ya ku Petros behs dike ev e û mebest li vir ne ew e ku ne guncaw û ku ew bi hîn diyariyên ku Xwedê dane me xemilîne. Ew li vir behsa rewşekî pir giran dike û dibêje bi rêbezên tund ên cîhanî hewl nekin ku mêrên xwe qezenc bikin lê bi ruhekî nerm û bêdeng. Ew dibêje Xemlandina ruhê nerm û bêdeng ku li ber Xwedê bi heqîqî mezin e, sernavê vê ayetê mizgîniya zewacê ye û ew bi tiştî ku Pawlosê şandî ji gelê Korintî re yên ku di jiyana xwe de ji bo pirsgerekê dikişînin ve girêdayî ye. Em vê prensîpê ku ji vê behsa Încîlê derdikeve bi bîr tînin. Bawermendên ku bi kafiran re zewicîn, divê têkiliya xwe pîroz bihesibînin û heqe wisa bikin, kî dizanê ku dibê ku di jiyana hevjîna bêbawer de çi diqewîmê.